Encamnameya Yekemîn Konferansa Neteweyî ya Jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Yekemîn Konferansa Neteweyî ya Jinên Kurd a Rojavayê Kurdistanê di bin dirûşmeya Bi pêşengiya jinên Kurd Yekîtiya Neteweyî ya Kurdan misoger dibe, îro bi amadebûna 300 jinan li hemû herêmên Rojava û Sûriyê nûnerên partiyên siyasî yên Kurd, meclisên jin, saziyên Rêveberiya Xweser, rêxistinên civaka sivîl yên jin û hejmareke kesayetên siyasî, civakî û rewşenbîr hatine lidarxistin. Konferansa me herî zêde li ser zehmetiyên ku jinên Kurd di qada siyasî de rast tên, bi taybetî neyîniyên sîstema dewleta netew ya bi hişmendiya zilam û hegemonya baviksalar rawestiya. Her wisa bal kişand ser rewş û girîngiya rola jin ku pêwîst e bi awayekî çalak beşdarî xebatên avakirina civaka demokratîk bibe ji bo azadî, wekhevî û edaletê li herêmê me pêk werin. Konferansa me weke mijareke esasî li ser destûra nû ya vê dawiyê ji aliyê hikûmeta demkî ya Şamê ve hate îlankirin rawestiya. Di vê derbarê de helwesta jin zelal e ku di vê destûrê de mafên jin bi tevahî hatine redkirin. Heta rê vedike ku jin bêhtir bi qanûnên şerîetê were berbendekirin. Li hemberî vê xeteriyê konferansa me eşkere kir ku ji bo li Sûriyeke li Sûriyê giştî pêvajoyeke aştî, aramî û ewlekariyê pêş bikeve, jinên Kurd amade ne mil bi milê hemû jinên Sûriyê beşdarî xebatên avakirina Sûriya Demokratîk û nenavendî bibin. Heman demê beşdarên konferansê li ser fedekariyên mezin yên gel û jinên Kurd li hemberî şer, êrîş û dagirkeriyên ji aliyê tevgera terorê DAIŞ'ê, dewleta Tirk û rejîma Be'sê ve li ser herêmên me hatibûn sipandin jî rawestiya û bi girîngî îfade kir ku gelê me ji bo parastina ax, rûmet û nasnameya xwe ked û perdelên giran dane, destkeftiyên mezin qezenc kirine. Ji bo parastina van destkeftiyan divê jin bêhtir giringiya xwe bidin xebatên parastin, ewlekarî û aramiya herêmê. Cardin konferansê bal kişand ser rola pêşeng a jina Kurd di serkeftina şoreşa Rojavayê Kurdistanê de. Hêza jin a di pêşengtiya sîstema demokratîk a Bakur-Rojhilatê Sûriyê de. Li ser vê bingehê beşdaran diyar kirin ku hêza birêxistinkirî ya jin li herêmê Bakur-Rojhilatê Sûriyê ji bo di tevahiya Sûriyê de sîstemeke demokratîk, ekolojîk û azadiya jin pêk were, pêwîst e di nava hemû qad û xebatên siyasî, civakî, aborî, perwerde, parastin û her wekî din yên avakirinê de cih bigire. Rêxistinên xwe yên xweser pêş bixe, yekîtî û hevgirtinên jinan xurtir bike. Çawa ku jinan bi ked, hewldan û îradeya xwe ya azad welê kirin ku di Hevpeymana Civakî ya Rêveberiya Xweser de mafên jin bêne parastin û garantîkirin, di hemû qadên jiyanê, avakirin û rêvebirinê de rolekî pêşeng bilîze. Ev ji bo Sûriya nû ji modêla çareseriyê ya herî guncav e. Konferansa me prensîpên ku jinên ku jinên Rojava di vê pêvajoya dîrokî ya ji nû ve avabûyîna Sûriyê de li ser kar bikin jî bi girîngî rawistiyan û biryarên pêwîst girtin. Weke encam, biryarên yekemîn konferansa me ya jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê jî ev in. Yek. Konferans bangewazî li tevahî hêz, rêxistin, partî û kesayetên siyasî yên Kurd dike ku di vê pêvajoya girîng a me nêzî azadiyê bûne de bi lez Kongra Netewî ya Kurdistanê ku hêvî û daxwaza hemû civak û jinên Kurd e li dar bixe. Dido. Konferansa me bang li rêxistinên jin yên her çar parçeyên Kurdistanê dike ku sêyemîn Kongreya Neteweyî ya Jinên Kurd li Rojavayê Kurdistanê li dar bixe. Ji bo lidarxistina vê kongreya vê kongreyê wane vedixwîne Rojavayê Kurdistanê. Sisê, Yekrêziya nêrîna siyasî ya Kurdan ji bo çarenûsa gelê Kurd li Sûriyê ku xwediyê girîngiyeke mezin û dîrokî ye, konferansa me ji bo lidarxistina Kongreya Neteweyî ya tevahî hêzên Kurd li Sûriyê beşdar bibin. Jinên Kurd jî bi rola xwe ya pêşeng û çalak tê de cih bigirin. Bang li tevahî hêzên siyasî yên Kurd yên peywendîdar dike. Çar, Konferansa me destûra demkî ya Şamê red dike û hikûmeta demkî ya Şamê vedixwîne ku li gorî biryarên navneteweyî 2254 ku daxwaz Daxwazeke giştî ya civaka civakê û jinan e tevbigere. Pênc, Avakirina Sûriyeke demokratîk, nenavendî û pirrengî him armanca sereke ya hemû pêkhateyên Sûriyê ye, him jî garantîkirina mafên jina ye. Konferansê tekez dike ku projeya Rêveberiya Xweser ji bo çareserkirina tevahî pirsgirêkan û aloziya Sûriyê modêleke herî guncav e. Şeş, Konferans tekez dike ku beşdarbûna jinan di hemû pêvajoyên diyalogê yên Sûriyê de ji bo avakirina Sûriya Demokratîk divê. 50% be. Heft konferans tekez dike ku bendên ji bo mafên jin di Hevpeymana Civakî ya Bakur-Rojhilatê Sûriyê de hatine bicihkirin, ji bo destûra nû ya Sûriyê jî esas bêne girtin. Heşt, xebatên hevbeş bi hemû jin jinên ji pêkhateyên Sûriyê re û pêşxistina tîfaqên demokratîk ji bo parastina mafên jin û garantîkirina wê di destûra nû ya Sûriyê de. Neh, konferansê tekez dike ku xwe parastina rewa ji bo hemû jinan him erk e him jî mafekî rewa ye. Deh, hemû jinên Kurd bi rêya rêxistinên xwe di têkoşîna li hemberî hemû cûreyên şidetê û qirkirina jinan li Sûriyê di roleke pêşeng bilîze, pêştgirî û alîkariya pêwîst bidin û ezmûnên jin ên Bakur-Rojhilatê Sûriyê bi jinên hemû herêmên Sûriyê re parve bikin. 11, Konferansê tekez dike ku pêwîst e di hemû qadên siyasî, aborî, rêveberî û her wekî din de perwerdekirin û pêşxistina jinan berdewam bike. 12, Konferans tekez dike ku ji bo hemû penaberên Efrîn, Girê Spî, Serêkaniyê, Şehba û herêmên din bi ewlehî û bi xwestek vegerin warê xwe. Divê hewldan û xebatên pêwîst bêne meşandin. Her wisa hemû kesên ji ber dagirkerî û binpêkirinê mafên mafan mexdûr bûne, divê bi edalet bêne tezmînatkirin. Van biryarên konferansê me ji bo bilindkirina asta tekoşîna jinan û xurtkirina rola jin di hemû qadan de, ji bo yekkirina kar û xebatên jin, ji bo pêkanîn û çêkirina nêrîneke siyasî ya hevbeş a hemû Kurdên Sûriyê, ji bo bicihkirina demokrasî û edaleta civakî dibin neqşerêyeke em weke hêza jin a konferansê tekez dikin ku em ê van xebatan xwe heya asta Yekîtiya Neteweyî ya gelê Kurd li Rojavaya û giştî Kurdistanê pêk were, hevgirtina jin di hundirê Kurdistan û derveyî welat de xurt bibe, berdewam bike. Ji bo hemû kar û xebatên li ser bingehê avakirina Sûriyeke demokratîk, nenavendî, misogerkirina mafên jin û hemû pêkhateyan em ê piştgiriya pêwîst raber bikin. Bi vê Bi vê bi vê îra bi biryardariyê û baweriyê em silavên xwe ji bo hemû jinên têkoşer, kedkar ên Rojava, Kurdistan û cîhanê dişînin. Em tekez dikin ku birêxistinbûyîn û yekîtiya jinan ji bo pêkanîna azadî û demokrasiyê rêbaza sereke rêbaza sereke ye. Hêza Jin a yekemîn Konferansa Neteweyî ya Jinên Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê. Jin jiyan azadî, jin.